Silav ji we re, hûn bi xêr hatin. Ez bi vîdeoyeke nû pêşberî we me. Ez îro jî wêneyê Serokê Komara Kurdistanê Gazî Mihemed xêz bikim, her wiha behsa kurtejiyana wî bikim. Vê gavê em wêneyê xwe re dest pê bikin. Gazî Mihemed yek Gulana 1893 an de li Mihebatê ji dayik bû. Di malbatekî olî û welatparêz de mezin bû. Li wir perwerdeyê olî û zanîstî dît. Piştî mirina bavê xwe bû dadger, lema bi navê Qazî Mihemed tê naskirin. Ji bilî erebî û farisî, fransî, îngilîzî û piçek jî rûsî dizanîbû. Di wan salan de hemû karên perwerdeyî, civakî, rêveberî û pirsgirêkên bajêr ku bi agahdarî û bi rêveberiya Qazî Mihemed ve çareser dibûn. Li sala 1928ê cara yekem Komeleya Şer û Roja Sor ango Hêva Sor a Îranê li Mihabatê vedike. Qazî Mihemed gelek alîkariya vî rêxistina xêrxwaziyê kir û heta sala 1941ê jî serokatiya fexrî ya vî komeleyê kir. Di 22 yê Çilega 1946 an de li meydana Çarçirayê Komara Kurdistanê hat îlankirin. Di 11 Sibata 1946 an de Meclisa Millî ya Kurdistanê cara ewil cîviya. Di heman rojê de zimanê fermî ya dewletê Kurdî bû û Ey Reqîb wek Sûrûda Kurdistanê hat ragihandin. Komara Kurdistanê tenê 11 mehan domand. Qazî Mihemed nedixwest ku komarî tenê bi rojhilatê ve bisînordar be. Her wiha Kurdên parçeyên din jî ji bo erkên îdarî yên bilind destnîşan kir. Kesên hatine tayînkirin wek nûnerên herêmên din ên Kurdistanê li komarê hatin destnîşankirin. Yek ji wan kesên ku ji Kurdistanê Federe tevlî komarê bûye Mela Mistefa Barzanî ye ku ji alî Qazî Mihemed ve pileya generaliyê wergirtiye. Qazî Muhammed gelek caran diyar kir ku qedera Kurdan yek e û her çiqas serhildana wan hate tepisandin jî li cihekî din serhildaneke nû dest pê kir. Qazî Muhammed di wesiyetên xwe de zêdetir balê kişandiye li ser yekitiya Kurdan. Belê kurtejiyana Qazî Muhammed jî wiha bû, Ji xwe wêneyê me jî hindik ma ku xilas bibe. Hêvî dikim ku vîdeo li gorî dilê we çêbûbe û wêneyê me jî xilas bû ji xwe. Heke we ecibandibe hûn dikarin di şîroveyên xwe de binivîsînin. Her wiha ji bîr nekin ku qanala min re bibin abone.